Qehwe vexwarineke xweş e bêguman. Lê zêde vexwarina wê dibe ku zerarê bigihîne tenduristiya mirov. Ne tenê qehwe. Her tiştekî ji heddê wê zêde bikî ne baş e. Kurd çi dibêjin? Hindik û rindik. Meselen dema ku hûn qehweyê vedixwin piştre çi dikin? Pirsekê ji we dikin. Ez ê ji we re bêjim. Hinek hene fîncanên qehweyê diqulibînin, felan vedikin. Yan jî felan didine vekirin. Ew jî baweriyeke, meselen baweriya min bi xwe bi tu awayî bi feal melan nayê. Lê hunermendekî Kurd heye, xelkê Efrînê ye, navê wî Franco Omer e, li Almanya dimîne. Bi torta yanî bi binê qehwê tabloyan çêdike. Ji bo wî çêkirina her tabloyekê weke vexwarina fîncanek qehwe ewqas rehet e. Ev tabloyên Franco ne hûn dibînin, ev ne bi qelema qelemê qurşîn hatiye çêkirin. Ev bi qehwê hatine çêkirin ev tabloyên ku hûn dibînin. Di nava Kurdan de min nedîtine, nebîstine bi rastî. Kesek qehweyê vexwe, pişta birê qehwê dema ku dibîne, bi tiştekî radihîje tiştekî û pê van tabloyên çêdikî. Ev tabloyên ku hûn dibînin ji qehwê ji binî qehwê yanî hatine çêkirin. Franco Amer li gel min e ji Almanya. Franco bi xêr hatî. Bi rastî ji bo min ev ev gelekî balkêşin. Dikarî ji min re bêjî ev fikre ji ku hat? Te çawa dest pê kir û te qehwa xwe vexwî piştre edî rahê jî tiştekî bo tiştê ku di bin qehwê de mayî pê tabloya çê. Hêvar baş kek Dilbixwîn. Baştir. Kêfxweş im dengê te min 20. Bi Xwedê mesela qehwê çêrokek gelek dûr e yanê belkî 40 sal heye berî vê 40 salî. Ez û merovkî min hebûn me qehwe vedixwar em li ew ê ewn hunermend dişixulîn li Îskan Eskerî verdewên li Helebê. Erê. Em ressam bûn lê resim mîkanîk bû. Rojekê me qehwe vedixwar quliban di ser kartonê qulibî wextê qulibî ser kartonê me xwest em sekin yani tiştin jê çêbî me dî hereken çê wextê herikî ser kartonê herikî û livand û kevçi wê çayê wê me kêr mêrid resim îstimal nedikirin. Bi kevçiya û bi şûkê xwarin marinê yanî kêrit xwarinê me hewele kir me sekir gelek tiştinî xweş derdikevê. Ne bes bi qehwê jî belkî bi hubrê jî me we dikir û pir yanî pir tiştin heye dikanê pê wek şûnê qehwê çêbikî. Lê qehwe ji me re paşê bû ewek yanî bû karek. Na bel ji 40 salî de belkî yek fetra yek cara ez qut bî me resim nedikir. Lê ê pir belkî Ferqa qehwê heye Franco. Erê gelek ferqe qehwê. Mesela te dî gelek şiklê qehwe. Ev xwe yek ji wan kesan im qehwê baş yanî kêfa min ji vexwarina qehwê re tê. Ferqa wê heye. Ferqa qehwê bi xwedê kek dil bixwîn gerek qehwe rengê reng pir ew nake yanî tesîra rengê jî çêdibe. Her rengê wê new'iya qehwê. New'iya qehwê gerek qehwê em vê wan vê dibên erebî yan gerek gelek hûr bê. Gelek hûr bê çinkê wextê te bedî te vexwar wê tortê wê gerek wek heriyê bibê. Dikanibê pê bişixulê ge girs bê nameşê li ser kartonê ser kanfis nagire yanî. Gerek wê qehwa gelek herkî hûr bê wek heriyê çê bibê yanî wek dibê Baş ev tablo te çê kir kak Franco ez niha dibînim pir ciwan çê kir rastî. Ev tablo dikare tespît bikî yanî ev têk neçe xerab nebe emrê wê çi qas e? Xwedê êk de ez rojê yekê çê dikim yanî niha ez roj çi qas sibe heye ez qehwê vedixim gelek ez jê hez dikim no em em narjînim fêde jî bibînim. Em pê resmekê çê dikin. Hinek hene. Hinek hene niha tu tu wê wê nezeriya ku dibêjî hinek fe'lan vedikim. Niha jî di introya xwe de got min got baweriya min pir fe'lan nayê. Lê weke ku tu hinekî yanî heq didî wan kesan ku fîncanê diqulibînin, dixwînin û dibêjin hereket di nava fîncanê de hene. Wê demê. Yanî bi rastî ew hereketa qehwê di nava fîncanê de şiklekî dide? Ê bi xwedê ew Yunana min jî pir bi wê meseleyê qehwê se dikin fîncanê tune. Lê tabloyê de ez çê dikim ti kanê bibêjê yanî açiqtir e. Tiştên tê de hene eynen jî yanî pir heval min şebab sibe min re sibe sibe ji min re telîq dikin. Ma dibê ev çêroka dibêjê çi yanî dibê çêrok e. Bi rastî jî ji me re vê meseleyê qehwê yanî ji min re bûye Wek çêrokek yanî çi xemê min hene wek yek wek muzekeratê xwe ez mî bikê her roj yanî çi êşek heye çi rinde heye çi hev yanî çi derbas biye bi te re vê rûne tu kanê wê sibê tu bi çi dihesê ekan da dixim ser yanî rûyê tu heznî bibê tu nikanê wek rojê tu bi şa çê bikê yanî li gora dema vexwarina qehwê de Tu çi bifikirî li gora wê tu tabloyekê çê dikî. Tamanekî çimkî yani tu tu nikanê yekî tu tu didîgirî û tu werê ken çê bikê na tu ken baş qetir e. Tu pê dihesê roja tu bi kêf e ez biharê çê dikim çîçeka çê dikim roja dixwazim bisêfirim ez teyra çê dikim dixwazim bifirim yani her rojê Tişt çi tê bîra me re? Ma tu ji keçikê hez dikê tu sûretê wê dixwazî çê bikê. Diyar e te ji keçika gelekî hez dikî te te gelek sûretê keçikan çêkirine. Gelekî spas zor zor spas ku tu mîvanê min bûyî. Pir kêfxweş bûm Frank û Emer. Ez jî pir kêfxweş ez jî pir kêfxweş bûm. Saeta te xweş be keke Dilbixwîn. Ser çava.